Navê Menan Cafer e, endamê Komîteya Têkiliyan PYD'ê. Helbet îroj nehê heyvê ye, nehê gulanê. Ev qase kombûn li du taxan, li vir li Eşrefiyê û li milê şerqî jî milê rojhilatê Şêmexsûd. Hemî gel yanî daxwaza wan ku Partiya Keskê Çep bi ser kevê di hilbijartinên Bakurê Kurdistanê de. Helbet hêviyên gel bi aşîtî û aramiyê hene. Ji ber ku êdî yanî 12 sal ji şer li vê dê li Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek ziyan heye, gelek em bêjin yanî astengî hene. Em li çareseriyek aştiyane digerin. Helbet sazî û rêxistin û dezgehên Rêveberiya Xweser û li Bakur Rojhilatê Sûriyê hêzek mezin dide gelê me yê Bakur bi taybet li Bakur ku ew jî bigihînin azadiya xwe û rewşek siyasî, pêvajoyek siyasî dest pê bike. Ev hêviya me ye. Êdî em em dibêjin yanî bes e ev qas xwîn, bes e ev qas talan. Gerek Tirkiye ji hemî deverên Sûriyê derkeve, taybet Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî. Ev daxwaza me ye. Eger rêbazên siyasî û diyalogê hebin, vaye em dengê xwe bilind dikin. Bi yanî ana bi dehhezaran gel kete erebeyan û polmenan û çûne Şehbe. Va tenê wateyekê dide. Wateya wê jî em hazir in, amade ne ji bo aşîtiyê û hazir in ji bo şer jî. Di her du milan de em amade ne lê hêviya me ku bi aştiyane hemî pirsgirêk çareser bin. Hejmarê gel ê ku ji vi derê çûn ana deh polmen tiji bûn, her polmenekê 70 kes tê de, derdorî 2000 kes li vê dê ne. Û li wî milî jî derdorî 10,000 kes e. Ana çûn piştgiriya xwe ji bo hilbijartinan bikin û ji bo eniya aşîtiyê bikin li Bakurê Kurdistanê.